Got bo axatî ev Smaîlê Werdê jî bi eslê xwe xwarziyê Fila ya kurê Werdikê ye. Smaîlê pêşî vê kevirzê. Smaîlê pêşî kurê Werdikê xwarziyê Fila ya ji Doxo Beyazît ew jî hatiye wê çê Tileferê ew jî bi eslê xwe ji wê ye. Wê çê welatê xwe. Ev Filhê kevirzê û ketine pêşiyê got xwarzê got çiya got dej me ber ne berde neçe. Xwe bide ber me û tu axayî, em ê te kin axa, em ê kin ku tu bê axayê vî cihî, deqena misilman hew tadê li me bikin, me dikujin. Ê got ne tiştkî min heye, ne nanê min heye, ne çala min heye, ne ava min heye, ne xaniyê min heye, ne tiştkî min, ne milkê min. Got hemû tiştê te li me. Ê Îsmaîlê wir de li cem xwe girtin xanî danê û xwedî kirin heta îro hê ser wî nanî axayê va de pev diçin. Ev axayê va de xilebe ser nên pev diçin. Li cem xwe hiştên, Îsmaîlê wir dê bû axayê 14 gunda. Ji Keferbê heta bi Zêliyê û Kerkinê û Êsê. 14 gundê Delmemka ketine bin hikmî de. Hê ew axa ne, hê ew axa ne û hê ew axa ne. Axayê berê di vî cihê me de mala Îsmaîlê wir dê ne. Û mala Osmanê Xelîl Dêrhavê. Ev axayê berê kevin ev in. Ev êdî timam dûv re çêbûna, hin bi kuştinê bûne axa, hin bi nanê xwe bûne axa, hin bi wesifdanê bûne axa, hin bi merdiya xwe bûne axa. Lê axayê berê mala Smaîlê Werdê ne û mala Osmanê Xelîl Dêrhavê ne. Axayê kevin ev in. Em jî tê vê cihatê çûne nav eşîra Smaîlê Werdê. Got tu ku gundî ye? Got ji filan gundî me êdî got ji filan gundî me êdî got ji filan gundî me. Ev her pênc lamê got xwe nadine nav me başqe tivingê wan ser kabê wan e ev ji ku ne? Got heyra me bêxwedî ne. Çilo ne bêxwedî ne? Ê got xwediyê me nîn in ne ji vî welatî ne bi xwedê cih ji me re nîne. Çiqas deveran çinê diberdine me û li me dixin û sixêva dikine me em ji welatê wan baz didin. Ê got wilo got hoştik bavikî hoştika li cem me ye. Vê ca bi eslê xwe a ji sala dirêj in. Bavê Zîdî bûn misilman bûne. Hew jî kê xulamê xulamê Hecî Silêman e li vê dirê di vî gundî de zivinge du dêr tê hebûn xanî tê nîn. Şikefte zehf in û du dêr tê hene. Xulamê wî ya mêrê baya wî dikê bi qantira cuhtê vir ji Hecî Silêman re ji bavkê Hecî Silêman e ya ji Selhî jê re cuht dikê. Helexî jî têne zivinga wî na têne va şikefta. Dibê zanê gon soz bidin bi min re. Go wî gundî bistênin wê zivingê. Go milkê go ez ji axayê xwe re tajon bê behr bê pişk bidine min ez ê kim gon wê zivingê ji xwe re stên. Ê wellah me go bere timamî ji te re bê. Hêdiya li axayê xwe xayîn dibê çê dibêje axayê xwe dibê zanê dibê Xwedê xelk ji me dihenitênê heya te ji te hebê kuro hunê te kujin ha. Ya çima bi heyra ser vê zivingê xelkê enta vê tê te. Wer hasil bê çi jê re dibêje vir de wê de dera dî de eva zilama tênê dora gund pê dihisin dibe wela hatine dor ma. Hecî Silêman sibê hespê xwe diberde siwar dibê niqeba riya batê de diqulibê û diçê. Ev zilam dikin dikevine gund de. Dikevine gund de ji xwe re vî gundkî zam dikin vê zivingê ne xanî tê hene di dêr tê hene û ew. Ew hoştik jî tê mala wî li Helexê ye ew jî tê dikevê vê dêra nav vî va şikefta. Hê ew dêriya wa ye û tê dine. Tê ew ji bo re tê dikeviyê de û ev ziving ji baweriya re dimênê. Te fêm kir? Hecî Silêman sala wî dijî virê tê neqeba riya batê got haylo qesrekî tê de ava kirina, xanîkî ava kirina ku bi xwe dihe quwetan digihê vana. Ê got teyke tê de çê kirin ez hew karim va jê bikime der. Got her şeş heft gundê Mihelm ya Filih bûn. Şê çûne şêre heqê payîza carkê û bihara carkê. Ji vir ve tatin çine pêşa we herkê kevirkê milê we kin ên li wê deynin. Ji vir ve got tatin û çine pêşa herkê kevirekî li milê we kin li wê deynin. Salkê xanî çêkirin, salkê qesr çêkirin. Got Hecî Silêman got golê got terîke di vir de çêke ez hew karim bikime de. Çûye û hew hat û ev gunima ji min re hatî dibînê. Wê ce milkê xwe leva kirina, milkê timamay ber hev re ye û behra leva kirine û halbikî ne milkê me bû, ne malê me bû ji me re ma û bi xayintiya Xulamê axê. Ev xanî tim ma bihariya çêkirina. Havênê xanîkî nebû xeynî du dêra. Dêr navê dêra me yek dêr spî ye yek dêr nas e. Dêr spî jî kê bi kevirê şekirî bû tim mam xira kirin biharî herkê kevirkê xwe bir kirine sênderê wa şebakê biçûk û ya dîtirê dêr nas ya sax e û malê mala çeçenî di wa de ne îro hema kes di wa de nîna xirab bena.